Temaşevanên hêja ev maça di navbera Columbus û Corvettê de ku maça duyemîn a koma B'yê ye û lîstika pêşîn a îro ye bi Columbusê dest pê dike. Tîma serkeftî ya îro dê di nîvfînala sibehê de bilîze. Roberto! Biçe Roberto! Temam, ez ê gola xwe ya yekemîn bavêjim. Heke ez nikaribim, ez ê nikaribim ji van keçên hatine min temaşe bikim re tiştekî bibêjim. Hîkaro, careke din gokê bavêje min. Ez ê vê gokê bigirim. Wa, ev çi ye? Birayê mezin ê birayên Biankî Nîno bi serê xwe pas kir di gokê davêje birayê xwe yê biçûk û rîk. Temam, em biçin Nîno. Tu dibînî ev cêwiyên dirêj forvetên korvettê ne. Erê, maça pêşîn de birayên Biankê hemî gol avêtin. Ew pir jîr in rastî. Wisa xuya ye şer li hewayê, derfeta bi serketinê tune ye. Temaşevanên hêja Biankî tên pêşiya qeleya Kolombusê û niha şansê şûteke derdikeve holê. Nîno! Giorgio, ew ê serê xwe lêxin. Rîk! Ax na! Me got qey wê Nîno şûteke bavêje lê ew pas dide Rîk. Rîk şûtê dikişîne. Giorgio ji bo Nîno amadekariyê dike. Lê Rîk ji aliyê ku qelevan nebîne şûtê dikişîne, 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 ez lê dinêrim, ez lê dinêrim. Gol! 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 Hin di serê maçê de Corvette bi hevkariya xweş a Brian Bianchi golekê avêtin. Ez bawer nakim. Ez bawer nakim ewqas besanê me gol avêt. Şût? Me kirin dewsa ehmeqan. Ev her du baş in. Berî her tiştî tu heyranê çi dibî? Tu defansî? Tu çi dikî? Pir xem neke, tiştek nabe, bi tenê bi golekê li pêşiya me ne. Ez nizanim tu vê bejna xwe tu xwe bi çi dihesibînî? Roberto, maç hin nû dest pê kir. Lê divê em ji bo van hinek bi guman bin, tu dizanî? Eh erê. Guh nedinê, guh nedinê dem pir e. Hîkaro baş pê bigire. Ez lê dinêrim niha Columbus gokê digihîjîne forvet Hîkaro. Hîkaro ji navê re derbas be zû zû. Tamam. Way! Rîk gokê didize mudaxaleyê ji birayên Biankî Rîk bi çîpên wî yên dirêj bi ser dikeve. Hey! Min meraq dikir ku ew forwetê Japan çawa ye. Lê tu ne pir baş î, tu nizani bileyzî. Ah. Goleke din jî em bavêjin Rîk. Tamam. Oh, ev çi ye? Ji nû ve gol davêjin. Bi dijwarî qeleyê biparêze. Îcar fenên arzan tune ne. Ha, baş bû Luka, baş bû. Lanet lê be, em pir dûrî wê bûn. Bi rastî dema tu pengizî min got qey ku tu naxwazî pasê bidî, min got qey tê li gogê bixî, lê te ez şaş derxistim. Tu çi dibêje kuro? Bêriya vê li gorî min ji bo te ku tu kesê sereke yê etaq û defansê yî ne dema li vê derdorê lîstine. Belê, Rick bi serê xwe dikare vî Japonî bisekinîne. Tu wisa difikirî? Çi? Hikaru lê dide golekê wê bavêje an na nizanin ji Rîk derbas kir Hikaru lê da gol! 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 Korvet û Kolombos bûn yek bi yek. Bi ser ketin. Hikaru muhteşem e. Pir baş e Hikaru. Bi ser ketin. Fikirên ku mudexeleya Rîk wê biçe serî. Korvet ne hişyar e. Li gorî te jî ne wisa ye. Lê menzîla wî ya dirêj ne pirsgirêk e. Hikaru xwe jê parast û şût kişand. Hikaru ne ji kesên bêaqil e ku şaşiyeke du caran li ser hev bike. Ji vê goleke ekstra derxist te dît? Ez ê du golan bavêjim. Ez jî duduyan. Sisiyan. Lê bircên cêwî yên birayên Biankî hîn jî tehdîdek in, divê em pêşiya wan lê bigirin. Rick, guh mede tu. Em ê goleke din jî bavêjin. Erê, em biçin. Defansa vê tîmê wek yê Francescayê ne xurt e. Lê dema birayên Biankî radibin atakê, ev her du yên wan ji du kesên normal xurttir in. Temaşevanên hêja niha em di nîvê nîveka yekemîn de ne. Di vê lîstika di navbera Columbus û Corvetê de Brian Bianchi piştî destpêkê golekê davêjin û paşê Corvetê Columbusê Hikaroyê Japon piştî gola Brian Bianchi goleke din davêje. Ez lê dinêrim wey Brian Bianchi û du golên bi serî davêjin ji nû ve Corvetto bi di do û yek li pêş e. Bi di do û yek li pêşiya Columbusê ye. Hikaru, Hikaru gogê avête Roberto, Roberto bi singê xwe miz da. Ez lê dinêrim diçe, diçe. Dîsa Hikaru dibîne, Hikaru, Hikaru, Hikaru bi serî lê da. Ev çi serî ye gelo? Lê ez lê dinêrim, ez lê dinêrim. Gol! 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 Niha maç dido û dido. Ez lê dinêrim wê rewş çawa be gelo? Bêguman ew li ber xwe didin. Dema ew bigihîjin me, em ê ji nû ve têkevin pêş. Em ê li pêşiya we bin. Heval no, hûn xweş gihîştin wan. Lê beşa girîng a maçê niha dest pê dike. Mifteya nîveka duyemîn girêdayî sekinandina bircên cêwî yên Korvetê ne. Divê pêşiya wan bê girtin. Erê. Reqîb gogê davêjin birayên Biankî. Birayên Biankî pir dirêj in. Gere haya me ji wan hebe. Binêrin li min guhdar kin. Tamam. Ji bilî forvetê bila her kes ev birayên dirêj markaj bike. Paşê forvet bila gogê bavêje Hîkarû. Baş e? Werin îro em ji nû ve bi ser kevin. Em biçin hevalno! Hey! Kûpaya Cenovayê de têkoşîneke xweş didome û Kûpaya Cenovayê gihîşt asta xwe ya duyemîn. Di koma A'yê de tîma ciwan a San Potesta bi tenê di nîveka yekemîn de heşt gol avêtin San Mateo. Li gorî min ev maç gihîştî encamê. Columbus'a pişta xwe bi Japonî girêdaye. Heke em wê bidin sekinandin wê baştir bibe. Em ê bidin sekinandin. Hîkar û pozisyona şûtavêtinê digire lê korvette dîwarekî çêdikin û şûtê asteng dikin. Lê gog ber bi qeleyê ve diçe. Hîkaro heman şûta nebaş a ku di maça yekemîn de avêtibû Francescayê davêje. Ev ne wekî lîstika herdem a Hîkaro ye. Hîkaro ji bo şûteke serkeftî carekê hewl dide. Tamam ez bi Hîkaro bawer im lê aniha divê lîstikeke baş bilîze Hîkaro. Dema wê ye. Piştî her tiştî defans acizker e. Hevalno bitekoşin. Gokê bavêjin ji me re. Teqez em li goleke dî bavêjin. Wa, pasekî bi talûke gihişt nîno. Gelo ataka birayên Biyankî dê dest pê bike an na? Ez nahêlim tu derbas bibî. Temam ez ê te bigirim. Ez ê pişta te bi kar bînim. Çi? A, ev çi ye? Luka ji Columbusê bi riya bikaranîna Roberto wekî textê xwe ji ser avêt û beriya Nîno Goge sekinand. O, Luka! Ez nahêlim tu biçî. Kiniko! Kiniko! Bibore. Oh, bi ser ket. Biçin serî, biçin serî, defansê li pêşiya qeleyê xurt bikin, biçin serî. Luka! Haşte ra! Oh, Luka tu çi dikî? Hê xweşiktir lê xev çawa lîstike? Dev jê ber tiştên vala nebêje, çi dibe bila bibe, me ev birayên dirêj xapand, ev ji bo min pir girîng e. Heke pêk were her kes dikare bavêje. Divê em vê maçê bigirin, divê em bi ser bikevin. Belê, belê. Erê! Gokê bavêjin ji me re. Teqez em li goleke dî bavêjin. Ez ê vê encamê biparêzim. Çi? Oh! Ev çawa lîstikvan e? Ev Japon merivekî çawa ye? Vaye Gog, bilez Gog derbasî Hîkaroyê ku niha lîstika xwe ya super nîşan da. Temaşevanên hêja Hîkarû beriya ku defansa Korvetê vegere cihê xwe golek avêt û niha ev dawiya maçê ye. Hîkarû dîsa hat-trick kir. Columbus çar Korvetto dido û dê sibehê fînalê bilîze Columbus. Hûn her bijîn pir baş bû. Pir xweş bû bi rastî her bijîn. Te pîroz dikim Hîkaro. Em serketin Sofya, we dît ez çiqas baş bûm. Ji min re bêje Hîkaro, hevaleke te heye? Çi? Dema cara dawî min te dît, dema me ya bi serê xwe axaftinê tune bû dizanî? Hey Roberto, tenê li wir nesekine, me bi Hîkaro bide naskirin. Navê min Sofî ye. Ez naskirina te pir kêfxweş bûm. Çawa? Hûn ji bo piştgiriyê bidine min hatibûn. Ez difikirim ku êdî balê nakişînim. Luka! Tu defansî û te dîsa şût kişand û di heman demê de te ez wek merdiwenekê bi kar anîm. Êdî tu ji destê min xilas nabî. Luka, Roberto hêrs nebin. Çi keçên dijwar in. Hîkaro di heman demê de bi nermahî nêzîkî keçikan dibe. Hîkaro! Bile bi te, bile bi te, dema me ye. Bruno, em ê ji bo wan tezawurat bikin. Hîkaro, ez ê vê maçê bigirim û sibehê dinî fînalê de te bibînim. Ez ê nîşanê te bidim. Ez ê vê maçê bigirim û bîkaro re bilîzim. Ez ê te hilweşînim Sezar! Armanca min a yekemîn jûlîne ji tîma ciwan a San Potesta ye û dawiyê nêçîrvanên lîstikvanan dê fêm bikin ku ez forwetê yekemîn im. Şûta Magnum! Bruno! Ew şûta Magnumê. Na, ev şûta serketî ya Sezar e. Temaşevanên hêja îro di roja yekemîn a Kûpaya Cenovayê de wekî ku em li bendê bûn tîma ciwan a San Potesta û Sabona derbasî koma A'yê bû. Û di koma B'yê de Gloria Margarute 7-0 têk bir û dê sibe li hember Columbus a ku bilind nîvfînalê bûye bilîze. Gloria mezin sibe bileşe Sezarê mezin Sezar! Bruno û yê din pir westiyane. Sezar tiştek pê nebûye. Em ê bi vî mirovî re bilîzin. Bi vî mirovî re. Ji bo min balkêş e. Ez ê li benda sibehê bim. Bêguman ev formatekî mezin e. Wekî peyvên Luka ez ê jî li benda lîstina wî bim û lê temaşe bikim.